23 Novembrê saet 10 nîvê şev agir berî lodê dan. Kê berdayê, ça berdayê nizan pê nehesin. Kê berdayê nizan. Bajar hatin, qoloçî hatin, demrandin. Heta me ku lê gerin negerin, avê tiştek neyîtine. Dokumentasyon nivîsîne birine çûye oblastê, rayonê gişka nivîsiye biriye. Nu paka rezultat alay tune. Alay divê em lê digerin. He? Gund, gundê me de sê lû şewitîn. Ya sê mala şewitîn. Her sê mala jî alay setê prokurator dokumentasyon nivîsiye biriye çûye, alay rezultat tiştek tune. Gund ev piştî çi ye? Fakat tişteke ya fikra cemaatê cure cureyî bî. Kî çavka xwedî zane. Navê paka vê sedê tişteke kesek me re vê gavê tiştekî navêje. Gundê me vê gavê kesek me re tiştekî navêje. Ya pişte çi biş Niha heştê mehê agir berdanê şewitandin. Lê me şev bû ez derketime derve min rênî loda me agir berdanê hezar pirêse şewitandin. Rewna ser xwe do. Dezî de çi bêjim? Em e feqîriyê dane, em welatê xwe dixwazin, em erdê xwe dixwazin. Nîjerya 50 milyon Kurd heye, em hê bê erdî bindest in. Lîderê me heye, lîder çima kirine kelê sava çi? Hingê em ê bindest in. Her Kurdekî derekê, her Kurdekî feqîrîkî de, her Kurdekî belengazîkî de bes e. Em ê heta kingê hoya bin? 40 50 milyon Kurd e belengaz e. Ew ber heye, hey ney. Milyoneke erdê wî heye, welatê wî heye. Seba çi erdê me, welatê me nade? Seba çi nadin? Em dixwazin erdê xwe, welatê xwe. Em aşîtiyê dixwazin. Em xerabiyê naxwazin. Em pîsiyê naxwazin. Em naxwazin meriv bêne kuştinê. Heta kingê kuştiyê hebin? Kuştiyê me heta kingê hebin? Çima ba me kuştî zêde ne, merivê me zêde ne, Kurdê me zêde ye. Em naxwazin bêne kuştinê. Em dixwazin aşîtiyê, em dixwazin welatê xwe, em dixwazin erdê xwe, zimanê xwe. Em wî yekî dixwazin. Em lîderê xwe dixwazin. Lîderê me derkeve ji kelê, derxe ji wê hepsê heta hingê tê de bi ser ne. Ne sala tê de. Çi kiriye lîderê me? Tiştek jî nekiriye. Yê radibe Türk e. Yê radibe qir dike Türk e. Yê gerîla qir dike Türk e. Kurmanc qir dike, İran qir dike, Suriye qir dike, Türkiye qir dike. Çima Kurdî ba me zêde ye, Iraq qir qir dike. Çima Kurd ba me zêde ne, cemaeta me zêde ye. Cemaeta me jî dixwaze notilî xelqê em jî bijîn. Em jî nola xelqê, cemaeta mayî. Û ew merî heye milyoneke, milyon nîveke welatî wî heye. Ta ku em ê bê welatî. Selamê min Apo re heye. Ez qurbana nigê wî me roja hate dinyayê me. Selamê min gerîla heye. Ma diyê şehîda heye. Dest qurbana ate me. Nîvanê me. Tu ji hoqa erd welêt hatî, ji ku hatî nîvanê me. Ez qurbana nigê te me. Xwedê nêta dilê we gişka bîne sêrî, dûst ke, aşîtiyê nava me ke, berê me li welatê me ke, dilê me rehet be. Em heta sibê ne rehetiya me heta sibê heye ne heta êvarê heye. Bes em ê heta kingê vê yekiya bijîn. Em jî gune ne. Em jî meriv in. Em jî însan in, misilman in. Faşîst Erdogan e. Qetilkar Erdogan e, zulmkar Erdogan e. Bes e, ne misilman e û kafir e. Kafir nîme haziriyê yalê Kurdê me de jî, erdê me jî bidin. Îran e. Îran jî san e, gişk san in. Kîjanî pak e. Re welatê me bidin, erdê me bidin. Em bibine xwiyê perçe erdê xwe. Tey de bes ez çi bêjim te qurbana te me. Hatiyê me. Lê piştî ku ew şewitî miletê vira ça jiyan dike her tu çi ye? Miletê vira ça jiyan dike? Milîsê me hatin, polîsê me hatin. Bajarnîka me jî hat. Lê cemaet nehat. Cemaeta vira nehat alî me de. Kurda temirand. Em Kurd xwe civiyanê de. Me temirand. Paşê hatin. Hatine bo me de. Sivetira wê hatin. Dego kê şewitandîya destê wan bişkê, mala wan bişewite, agir wan keve. Em çav kin tu me gotiyê bi rasta bikin. Esan yekî Xwedê lêdayî hebî esa serê bikir. Eva giliyana me rasta got. Tişta hî da pîs me re negotin. Lê niha cal, merivê mezin, kal ewna eka wan fikrê wan çi ye? Çi difikirin vira piştî ku ew şewitî? Tiştekî nafikirin, me re tiştekî nabêjin. Na û xwe miletê vir xwe çi difikirin? Em xwe çi bifikirin? Ne welatê me tune, em berê bine ku. Em berê bine kê derê xalê me ev e. Em ser bûzê ne. Em ser bûzê ne. Wekî em ê berê bine kê derê. Olê welatê me hebe. Erdê me xwe dûz be. Cîçka kevir bine me bêje va welatê te em ê bên ser wî kevirî rûnên dilê me rehet be. Dilê me rehet be. Em bên ser wî cîçkê kêvir rûnên. Qebra xaniyê me ji tune be. Qebra stara me ji tune be. Em bên tenê ser wî erdê xwe. Wê xuliya xwe rûnê, kevirê xwe rûnê, eva dilê me yê rehet e besî ne. Em çi bêjin îro, wî zêdetir em çi bêjin. Lê heta wexta em welatê xelqê de ne, em ser bûzê ne. Em ser avê ne. Welatê me xwe nîne. Destê me dinya sar e. Destê me gişkî sar e. Destê me dinya gişkî sar e. Heftê mal ve destê me gişkî sar e. Gişk. Gişkî sar e. Heftê malî tê de gişkî sar e. Çi bêjim, cara yekê bêjim, bira serê we sax ve, selamet ve. Koma we sax ve selamet ve, êla kurda sax selamet ve. Çavê me ji riya kurdê me, êla me, em jî hez dikin herine êla xwe bijîn. Em hew zanin wekî em vê derê ser keleman in, ser avan in. Em hez nakin, em jî hez dikin bigihîjine welatê xwe, erd esmanê xwe. Em gelekî razî ne, televîzyona me jî şikir vebîye, rostûya me vebîye, em jî lê dinihêrin, em zaf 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 wana razî ne. Em 37 salê sirgûn kirin, em hatine Qazaxistanê. Em hatine Qazaxistanê, qazaxa me re tiştek nedigot, pak bûn. Nan ji dane me, av ji dane me, qedrê me ji girtin. Kalê me ji vir hata mirin, pîrê me ji mirin, zehmet dîtin, zarê me eskeriya vira xelas kir, yardim da Qazaxistanê. Şivan bûn, gavan bûn, belengazî dîtin Qazaxistanê de. Ya şikir naka jî erd esmanê me jî bê yêra xwe, em jî herine yêra xwe. Dîsa em dixwazin erdê xwe, em dixwazin yêra xwe, em dixwazin padşê xwe. Em dixwazin Apoçî sax selametîkî wê tengoyê derkeve, bigihêje mirazê xwe, bigihêje mirazê cemaeta xwe. Vê vê derê navê vî erdê me Tuyêtas e. Tuyêtasê sê çar lodê cemaetê şewitandin, cemaet heywanê li ser berfê xistin. Sala îsal berfa wê çetin bû, sal çetin hat. Naka jî çavê Eysîn tirsiye, nizanin ho herin, çi bikin, çi nekin, kolî herin. Eysanê hinekî hay ji xwezaxa ek dikin, fikra dikin. Me nahêlin em nawan de bijîn. De em jî yêra me jî em hez dikin hene yêra xwe, Kurdistana xwe, esmanê xwe, erdê xwe, yêra xwe, padşê xwe em hez dikin. Zarê me jî sa. Mare her diyayı. Vaktu.